Bi helkefta 73yemîn salvegera Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan, Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê kiryar û binpêkirinên her yek ji rejîma Sûriyê, Rêveberiya PYD û grûpên çekdar bi tundî îdane û şermezar kir. Daxwaza rawestandina van binpêkirinan di derheqê Sûriyan de bi giştî û Kurdên Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî hatine encamdan ji civaka navdewletî kir. Daxwaz ji Netewên Yekgirtî û rêxistinên bi ser ve kir ku kar li ser serbestberdana girtiyên di zîndanên rejîma Sûriyê de di zûtirîn dem de bikin. Bi helkefta salvegera 73 yan ya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê duh roja Înê dehê Berçileya 2021ê daxuyaniyek belav kir û tê de wiha hatiye, Tevî giringiya ragihandina vê rojê, lê di heman demê de yek ji bêhtirîn ragihandin û prensîbên navdewletî hatiye paşguhxistin ji aliyê welatên ku li ser imze kirîn ve. Ji ber vê yekê zilm û sîtemkarî û tawanên cor bi cor li cîhanê bêhtir bûne. Enekesê di daxuyaniya xwe de serbar kir ku bara herî mezin ji van tawanan û binpêkirinan ya jinê bû. Ev binpêkirinên têne encamdan ne pêkhateyên olî û netewan nas dike û gelek netew di dinyayê de hene ji mafê xwe bê par in û di nav de gelê Kurd ku di mêjoya xwe de rastî binpêkirinan, zulm û sîtemkariyê li ser destê desthilatên ku Kurdistan parçe û dabeş kirine û ji biçûktirîn mafê xwe yê neteweyî û mirovî bê par mane û şer û komkujî û cinosaîd û girtin û ku di zîndanan de bûne qurbanî û şehîd jî bûne û hatine sêdaredan jî û hemû projeyên nejadperestiyê di derheqê gelê me û hebûn û netew û keltorê wê de hatine encamdan. Derbarî Sûriyê ENKSê got ku gelê Sûriyê bi hemû pêkhate û netewên xwe ve rastî sîtemkariyê li ser destê rejîma Sûriyê û aliyên teroristî hatine û bi taybet di heyama salên şoreşa Sûriyê de û para gelê Kurd wekû her car mezin bû ku tawanên terorî hatine encamdan di derheqê wan de mîna êrîşên DAIŞê di derheqê gelê me de û bi taybet Kurdên Êzidî. Encûmena Niştîmaniya Kurdî di daxuyaniya xwe de behsa rewşa her sê bajarên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî kir û got, Binpêkirinên hovane di derheqê Kurdan de li ser destê grûpên çekdar têne encamdan, ji kuştin, revandin, proseyên koçberiyê û desteserkirina li ser mal û milkên wan, derbarî proseyên guhertina demografî û bicîkirina xelkê deverên din di malên wan de. Û amaje kir ku aliyê navdewletî ev kiryarên hovane îdane û şermezar kirin û tawan û binpêkirinên ji aliyê Komîta Lêkolînê ya Navdewletî ve hatine belgekirin û hin ji van binpêkirinan wekû tawanên li dijî mirovatiyê hatine binavkirin. Enekesê ev binpêkirin û tawanên li pêşiya çavê civaka navdewletî û hêzên Tirkiyê ya ku li deverê kontrol dike têne encamdan bi tundî îdane û şermezar kir û daxwaza rawestandina van kiryaran û sizadana tawanbaran jî kir. Û daxwaz jî kir ku grûpên çekdar ji deveran derkevin û alîkariyê ji bo xelkê van deveran were pêşkêşkirin û korîdorek ewlehî ji vegera wan re were danîn û rêveberî ji bo xelkê wê werin radestkirin. Encûmena Niştîmaniya Kurdî careka din binpêkirinên çekdarên PYD û rêxistinên bi ser ve ji tunekirina azadiyê û revandina xudanê nerînan û zarok û ciwanên jêr 18 salî şermezar kir û daxwaza serbestberdana girtiyan û rêzgirtin li mafê mirovan û pabendîbûn pê kir. Her wiha daxwaz ji Netewên Yekgirtî û rêxistinên bi ser ve yên girêdayî bi mafê mirovan kir ku kar li ser serbestberdana girtiyên di zîndanên rejîma Sûriyê de di zûtirîn dem de bikin. Di dawiya daxuyaniya xwe de ENKSê bang li hemû hêzên demokratî û aştiyane û xêrxwaziyê li cîhanê kir ku giringiyê bidin mirovan û parastina mafên wan û parastina rûmet û wekheviya mirovan bi giştî.